لی پارێزگاها دووک دی ئی ساڵدا ڕێژەیەکە زۆر یارودانên جودا جودایان ئاگربەربوونê دروست bûyne û boyne egerê birîndarbûn û mirin û sûtuna bezaran dûnemên erdî ûvêyekê jî zerarên maddî û giyanî dê dîvxwe de hêlayne. Rêveberiya geşt û guzar jî lê dohokê zoriya van bû yerên agirberbûn û xendiqînê bi metirsî dizanin lê serkertê geşt û guzarî ku di î salda pitir ji 6,000 geştyaran qesta parêzgeha doh kiriye û nêzî 25 sedê ev rêjeya bevber digel parsal zêde bûye. Lewma jî rabûyne bi vekirina çendîn xolên cuda li ser çewaniya çareseriya destpêkî ji bo her bûyerekê. Em ê rabûyîn bû vekirina van xola bû fermanberên me rêveberiya giştî û bû ewan karmanda ew ê li cihên geştiyarî cihên guzarî kar dikin. Ev jî dê bine wek harîkar bû rêveberiya beravaniya bajarî xwedê neket rîdaneka agirberbûnê qewmî til û têlekê ji van evan ew ê destpêkiyê wergirtîn ku harîkariya beravaniya bajarî bikin. Rêveberiya beravaniya bajarê dohok jî yek ji xalên serekiyên çareseriya van rûdanan hişyarkirin û rewşenbîrkirina xelkî ye û dibêje zorbeya van bûyeran xelek xwe egere. و سالانه اف خولت بردوامن اوجی بی اگر کو ریدان کمتر لبن هر چند اگر ام صحکینه ریدان چی بی پروژه کو زور بین تومار کردن بله اگر اف خولانه نه وکرن دی رجه و گل گل پتر لیتن دم ریدان اگر تبربون پیدا بیتن خل منا گریتن گل جد صحکه ریب بومته تا وکرن هر چند شلای رو بری هات نچونه بله هندک شوفرتن سیواق الگل ترومبیل مات یعنی مجالی ندانه ترومبیل ما دم ریدان اگر تبربون پیدا بو ترومبیل ما درکت خازم همی شوفر خوب دن رخگی Bi tenê di î salda û taniha pitir ji 1600 rodanên agirberbûnê li parêzgeha dohok dirûst bûyne û ji wanan jî 21 kesan bi sotinê canê xwe ji dest daye û 21 kes jî birîndar bûne. Her di î salda bi rodanên avê jî 30 kesan canê xwe ji dest daye û xendiqîne. Dumayîk peyva beravaniya bajarê dohok jî ji bo welatiyan bi tenê hişyarî û pêgiriya rênmayên wan ye ji bo kêmkirina van bûyeran. عبدالصمد ريكاني NRT دهوك.